Xwedê Teala di Quranê Ezîm da dibê, Wemen yuqa şuhha nefsî feulaike humul muflîhûn, Kî nefsê xwe ji temehê xelas ke, ewna êhana kesibîne. Ewna ê kesibîne. Wê ewna xelas bine li dinyayê û li axretê gelê misilmanan. Pêxemberê me eleyhî selatu weselam di rojê de pirî zor bû. Ibn Ebbas dibê radiyallahu anhu dibê ku wextê Cibrîl hat di Quran Pêxember eleyhî selatu weselam yudarîsû ey pê re digot wî Pêxember Cibrîl re digot Quran tev dixwendin Cibrîl pê re digot bi Muhammed re eleyhî selatu weselam Quran dibê heta ecwedu ma yekûn yanî Pêxemberî zor bû bes di rojê de binî bê bû. Başto te werga dida bê tirs. Werga dida zorbûniya Pêxember eleyhî selatu weselam. Sedeqe gelê misilmanan. Însan mehê rojê de qasî kane ro ro sedeqakê derxê. Nanek bê, kaxetek bê, taqetê te, tu çi kanî derxî derxe. Le'enno meha sedeqê ye. Meha sedeqê ku kaxeteke bi dehan e, ema di rojê de her yek bi cem Xwedê Teala bi hezaran e gelê misilmanan. Heta jî bi Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê gelê misilmanan, Wema enfeqtum min şey'in fehuwe yuxlifuh ve huwe xeyrur raziqîn. Hûn çi bidin, Xwedê Teala dibê ez ê tişûnê kime. Soza Xwedê Teala ne, Xwedê bi min û te re dibêje. Hûn bidin, ez jî di we şûnê kime. Em ji Xwedê îna dikin, ne îna nakin, îna dikin. Lê çira em tim mehiyan dikin gelê misilman? Em nefsê xwe ji timehî xelas kin. Bi ya Rebî tu vê nefsê min ji timehî xelas kî. Em bidin pêle nefsê xwe kin. Bira şeytan bi me nekene. Dibê sedeqe tu bidî bi şeytên pir çetin e. Wey tu destê xwe dikî berê xwe, şeytan weswesan tînê cem te hezar fikrî balê te de çê dike weswesan dibê mede wê ji malê te kêm bibe tê feqîr bikevî tê ji zarê xwe re xerc kî. Hezar fikrî tînê balê te pê tu sedeqa nedî bûyî Xwedê Teala. Tu wextê didî şeytan bi şeytên pir çetin e. Dibê qasike min van rê bixista. Bira şeytan îsê rê nexê gelê misilmanan. Xwedê Teala soz dayî me bidin ez bi wedim gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê de tîza me re dibêje, Meselul-lezîne yunfiqûne emwalehum fî sebîlillah. Mîsalekê tînê. Dibê ew însanî ku malê xwe bide sebî xatirê Xwedê Teala. Nolê hebek genim e ew cihê wextê dikî erdê hebeke seriyakî didê her seriyekî dibê sed hebî tîdê. Wallahu yudaifu limen yeşa Xwedê jî ji te re wê zêde bike. Enfiq wela texşe min zil erşi iqlala Bide û metirse wê Xwedê Teala dişûnekê gelê misilmanan. Te da jî meke minet. Sedeqê însan da neke minet. Walla ez binê ez didime pê çavê milet dijî bira sedeqe mabênê te û Xwedê Teala de. Heta divê selef salih ku wana wextê sedeqê xwe derdixist digot destê xwe didane jêr bi feqîr re digot ji destê min rake. Tu ji destê min derxe. Digot çira tu weyn dikê ye? Digot yedul ulya xeyrun min yedil sufla. Digot destî bilind ji î jêr çêtir e. Bira ez xwe ser te re nemînim. Heqê te li min heye feqîro. Heqê te li min e. Ne ê min î li te ye. Ne min ne te va. Va dayîna Xwedê Teala da min ez jî didime te. Dida feqîran destî xwe wanî dikirin digot tu ji destî min rake leeno dibî yedul ulya destî bilind ji î nizm çêtir e bira tî bi ser min re bî ne ez î ser te rabim. Malan Pêxember aleyhî selatu weselam dê Ma neqese malu ebdin min sedeqe Ew ebd malî xwe ku sedeqe jê derkeve jî kêm nabe. Ew malî sedeqe jê derkeve kêm nabe gelê misilmanan. Va jî meha rojî ye, meha zorbûnê ye. Ino sedeqe tê de her taq taq e. Ku heger derveyî rojî yek bi dehan e, di hundirî rojê yek bi sedî ye gelê misilmanan. Alim di Quranê me re dibêje, Wema tuqeddimu li enfusikum min xeyrin teciduhu indallah huwe xeyran we e'zamu ecra. Ew tiştî hûn bidin, hûn ê her ne qiyametê pêş xwe de bibînine. Î tu didî ew ê te gelê misilmanan. Te xwarinê xwarî, te cilên xwe kirî kê her rê. Ema îhanî li qiyametê ji te re bimînê faydeyek te bike, îhanî tu pêş xwe de bidî gelê misilmanan. Hîro tu pêş xwe de bidî tê bîbinî ye. Ema te nedî hîro siba tiştek li pêş te tune. Tu li hêvê zariyan bî, bira zarî ber min va bidin, bira zarî pê min re xêrekê bikin, zarî we bê em çû ji bavo xelas bûn. Hîro bike ji te re siba çêtir e gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dê, Ma tesedeqe ehedun bi sedeqetin min tîb. Yanî însan ku da sedeqek bira sedeqake xweş bê, ji xwê enê te bê, yeke helal bê. Dibê înnellahe tayyîb, Xwedê rind e, ji rindiyan hez dike, ji tiştê helal hez dike, te da ê xêr bide, te da dû î şebab bide, te da îhanî liyaq bide, ne îhanî ku kevn e û le xwarinê te jê hez nakî û le cilê kevn bûyî û le qetiyayî filan tîngayî li feqîran dî. Na! Dûm bira î şebab be, pêş te da darê qiyametê. Dibê heta Xwedê Teala li du Quranê Ezîm de dibê wextê ku însan hinek hene darine qiyametê dibê Rabbî irciûn ya Rabbî tu min vegerî dinyayê leellî eseddeq ez sedeqakê belkî bidim ne ku ez vegerim nimyakê bikim. Ulema dibê leeno ku wextê dî ecrî sedeqê dî sewabê sedeqê dî çiqas e pir e ku ya Rabbî min vegere dinyayê ez berî gel sedeqakê bidim. Em niha li dinyayê ne, meha melûm e li pêş me, î zika xwe lê dikeve, î sedeqa xwe heyî, î nanekî derxê, î kaxetekî de me bê hindik e, welew milyonek bû, welew kaxetek bû bide wê Xwedê Teala dişibêkê. Fe Xwedê Teala vê nefsî me ji temehî xelas kê. Fe Xwedê Teala vê nefsî me ji temehî xelas kê.